Belê temaşevanên hêja egera hevdîtinekê di navbeyna Esed, Erdogan û Putîn de heye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ev daxwaza xwe ragihandiye bo Vladimir Putin Serokê Rûsyayê. Wezareta Derve ya Rûsyayê jî destnîşan dike ku Putîn bi awayekî pozîtîf bi erênî li vê yekê temaşe dike. Vê mijarê em ê li gel Doktor Sadedîn Mela şirovekarê siyasî ji Stockholmê bigirin dest. Silav bo te kekê Sadedîn. Kek Sadedîn nuha li gora baweriya te piştî ku Rûsye jî bi erênî temaşe dike riya hevdîtinê di navbeyna Putîn, Erdogan û Esed de vedibe? Tu çawa dinirxîne? Yani anhaka Hinekî zehmet e ku meriv bêjî ev hevdîtin bi pêk tê ji ber ji ber ku Esed Beşar el Esed baweriya wî ne baş bi Serok Erdogan re nayê û ew bêtir dixwaze li gel li gel rikberiya Erdogan Yanî li hev hatinekê çêkirê jê re çêkirê ew wilo dibînin û li bende ji ber wilo li bende hilbijartinên ê sala dahatû ji bo ku yanî kanî diyar bi kî wê bê ser desthilatê li Tirkiyê. Wekî dîtir ji ber wilo yanî Ew daxwaza Erdogan niha ka ku dibêje dixwaze bi ew ê rûnê ji ber hem Amerîka hem Rûsya nehiştin yan jî em bêjin dema kes cêr tê nexistin ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikin û xwest ku bi vî rengî bi vî rengî hinekî şarekî têxe ser hem Rûsya û hem jî Amerîka û helbet ji bo problemên xwe yê navxweyî çi ê ekonomî be çi ew helmetên yan jî êrîşên ku dibe ser rikberiyê û mesela niha Kekê Sadedîn niha Erdogan bi salan Yanî êrîşên gelek mezin hemberê Serokatiya Sûriyê kir, taybetî Esed, ew wekî xwînmij bi nav kir, wekî terorîst bi nav kir, got destê wî di nav xwînê de ye. Gelo di siyaseta xwe beramberî Sûriyê de guhertina dikê di bin bandora Rûsya de tu çawa dinirxîne? Yanî destpêkê hûn dizanin dixwest ku bibe yanî serokê yan jî rêveberî rêberê dinyaya yan jî welatên hê Sunnî û Sûriya jî di nav de dixwest ku te yanî hemû têk bi baskî da ji ber wilo gelek tesrîhat yan jî axaftin li dijî Esed kirin. Ana yanî problema wî a sereke di çi li cem xwe be li çi jî li derê be mesela pirsa kurd e. Îca paş piştî ku hat diyarkirin yanî çendî ew li pişta terorîstên ê cîhanî sekinî û derbasî Sûrî kirin û rejîma Esed nehat rûxandin. Îca derdê wî namayî pirsa Kurd û pirsa Kurd yan jî derdê her du ka hem Beşar Esed û hem jî Erdogan ew e. Ango ango li gor baweriya te armanca Erdogan a sereke pirsa Rojavayê Kurdistanê ye ku Kurd nebine xwedî statuyek li Rojavayê Kurdistanê? Evaya şeklê tune diyar û ew xwe jî dibêje. Yanî çaxê dibêje em ê nehêlin korîdora têrorê li başûrê me çêbin. Ew mebesta wî na ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd nekin tu mafên xwe di hundirê Sûrî de û dibîne ku wilo ji xwe tefsîr dike ku evaya metirsiyeke yan jî gefeke li ser ewlehiya welatî wî ewlehiya netewî. Lê heta niha yanî bêje raya giştî cîhanî yan jî hêzên. Çi Ewropî bin çi Rûsya û Amerîka bi vê vê bahaneyê bawer nakin û hemû êdî nas kirine ku armanca wî na têkbirina yan jî Kekê Sadedîn niha her wiha li li Sûriyê yanî hejmarek zêde ev rêxistinên radîkal û rêxistinên ku xwe di nav opozisyona Sûriyê de organîze kirine ku Tirkiye alîkariya herî mezin kir ku xwe bi navê artêşa nizanim mîllî, artêşa nizanim artêşa niştimanî ya Sûriye bi nav bikin û Tirkiye piştgiriya herî mezin bo wan kir. Di egera hevdîtinekê de wê rewşa van van aliyan çi bibe? Opozisyona Sûriyê çawa bibe? Vê derbarê de ger nirxandina te bigirim. Ew bi xwe opozisyon niha ka di nav xwe de gelek yanî sê dîtin derdikevin û wek em dizanin gelek protestoya ji xwepêşandan li herêmê tê ku li bin destê Tirkiyê de ne herêmê ê opozisyonê xwepêşandan derketin hetanî ala Tirkiyê şewitandin û hetanî îro jî ew protesto berdewam in. Ji aliyekî dîtir de hinek opozisyonê de dibînin ku yanî hebûna Mafê Kurdan yan jî Esed e em bêjin yanî xetertirê ji nîzamê Beşar ê Beşar Esed dixwazin bi Beşar Esed re yekitiyekê çêkin û şerê Kurdan bikin. Û her wiha aliyê sisiya jî em dibînin wek Cebhet Nasr û yanî eşkere ne ku demxa terorê li wan e tên Efrînê ew jî hene û hemû jî pirsiya Tirkiyeyê de ne. Opozisyon êdî refekî wek çeta dibin emrên ê îstixbaratê Tirkiyê de tevgerê dikin û ewana jî yanî Tirkiye wan piştî xwe derê û wilo bibe şandin Lîbya şandin Karabaxê yanî ewana çete ne hatine kirîn. Kekê Sadedîn her wiha mijareke ku gava ku mijara hevdîtinê ji alî Tirkiye ve hate gotin. Destpêkê de hîn gava Erdogan gotiye ez dixwazim bi Esed re hevdû bibînim, Amerîka bertek nîşanî vê yekê da got ê me em bi ti awayî bi çavekî erênî li hewldanekî wisa temaşe nakin. Niha Erdogan dibêje ku ew îcazê destûrê ji ti welata nagirê gava ku dixwaze bi Esed re hevdû bibîne. Gelo yanî Tirkiye dikarî pişt guh bixê daxwaza Amerîkayê, daxwaza NATOyê, daxwaza Yekîtiya Ewropayê pişt guh bixe û hewldanên wisa bike? Na, nikare ji xwe ev tesrîhatê wî na vê demê ew e ji ber ku hem Amerîka û hem jî Rûsa yanî destûr nedanê ku êrîş bike ji ber wilo hevaya wek redfe'lekê wek reaksiyonekê li hember van helwestan e û helbet wê nikaribe ti êrîşa bike eger eger ev destûr ji aliyê Rûsa û Amerîkiya ve yanî neyê dan. Û hûn dizanin jî hema van roja Amerîka xerîkî ya jî ewa keyê bo çavdeweyê yanî baregehekî xwe yê leşkerî li herêma Deyne û bo li wir danî ev yanî gefên ê Erdogan jê re dimîne û wê nikaribe ti êrîşa bike. Eger eger Rûs Rûs jî wê newêribin ji ber ji ber hûn dizanin yanî ev krîza a a ku çêbû navê wan Amerîkiya di sebebê tê Ukrayna. Belê spasiya te dikim kekê Sededîn Malla, şirovekarê siyasî ji Stockholm, Swêdê li gel me bû.